امنها لدري çayxane ekine çayxane bi navê Enfalê hûn dibînin li vir li Duhokê dema hûn jor da ber bi bazara Duhokê diçin wek navenda Duhokê ez karim bêjim cî herî zanî nas kirî ev Enfal li ser rê ye çayxane Enfalê bi teqez bin serdana vê çayxaneyê bikin ji nav da jî xwe diyar e di vê çayxaneyê de bîrek hafızeyeke me Kurdan a Kurdistanê heye çayxana Enfalê ev wêneyên ku hûn li piş min dibînin di jenosîda Enfalê da hatine qetil kirin ji aliyê dewleta Iraqê ya kolonyalistan. Niha em bikevin hindirê çayxanê ez li wir jî hin wêneyan dîsa nîşanî wedim bes neyê Enfalê yên di dema Daişê da jî êrişî Kurdistanê Duhokê kir li vir dîsa gelek şehîd hinin ev piş min ev der yên qurbaniyên Enfalê yên devera Behdînan nin di Enfalê de mixabin ev bi hezaran insan hatine kuştin Kurdên me ev heta bê dawiyê tê ev tabloyekê gelek mezine navê wan paşnavê wan û heta dibêjim gundê wan hin agahî derbarê wan da hene dîsan hat didome li vir jî ev wêneyeke ciyeke mezin heye him merasîma qurbaniyan û falan û hin wêneyên kevin li vir henin dîsa em têlê li vî alî jî dîsan pişmin yên Enfalê ne yên derdora deveran bêjim Behdînanê hatine qetil kirin kuştin bes li vir tabloyeke din heye ez ê vêya jî nîşanî we bidim ev der evên pişmin jî di aliyê Daişê aliyê IŞİDê va ku em bêtir bi IŞİDê dizanin Daişê tê gotin ji aliyê Daişê va em hatine qetil kirin kuştin li Duhokê dîsan bi sedan çi pêşmerge çi Kurdên em bêjin işte çi hên Duhokê derdora Duhokê mixabin hemî ji aliyên Daişa wehş û hov va hatine qetil kirin